Ji xwe ji bo tecrîda Rêber Apo heta ana tecrîda girankirî li ser tê meşandin ji xwe diyar e. Yanî çima tecrîd tê kirin? Ji ber Rêber Apo bi komplokên navnetewî li ser asta cîhanî dîl hat girtin. Ji bo vê na jî heta ana tecrîd li ser Rêber Apo di giranbûna Yanî herî dawî de tê meşandin. Heger em bêjin çima tecrîd li ser Rêber Apo ye, ji ber heme însanê dîlgirtî di hundirê zindana de mafê wana heye, mafê wan ê wek wek kesayet di hundirê zindana de heye. Heger meselê dîtina parêzerê wa be, heger ê hevdîtina malbatê be, heger mafê wan ê pêwîstiyê wan ê ê di hundirê zindanê de heger meselê derbasbûna cerîda be, heger meselê Televîzyonê be, heger meselê ragihandinê be, heger meselê ji ber mafê însana heye. Ji bo vê na jî heta ana em dinarin yanî ji heme mafê xwenî gi tê pêwîstî pê heye wek mafê însana ji vê hemê jî bê behre Rêber Apo heme Di bin tecrîdê girankirî de tê meşandin. Em tev dizanin min got na destpêkê me got, me got Rêber Apo bi bi yanî komplokê navnetewî dîl hat girtin. Ji bo vê na jî îro heme îro bi taybet yanî şerê wek dê bihara gela di hundirê Rojhilata Navîn de hat dest pê kirin û ji xwe em dinarin bi taybet Şoreşa Rojava, meselen di hundirê Şoreşa Rojava de ji xwe ev ev 10 sal derbas bûn Şoreşa Rojava tê meşandin û dîs jî em karin bêjin şerê cîhanî ê siyemîn em karin bêjin di Rojava de tê meşandin. Rojhilata Navîn de ji xwe me got dest pê kir û Û navenda îro ku em tê de ji xwe Rojava em dizanin çawa şer ev 10 sal 11 sal tê de tê meşandin. Ji bo vêna jî tecrîdê li ser Rêber Apo giran dikin ji bo ku kompla wan ku îro bi taybet li ser li ser Kurda bi taybet û li ser şoreşa Rojava bêhtirî xwe cî bigire kompla wan a. Tiştê, hedef û ermancê ku dixwazin ku pêk bînin ji bo vêna jî tecrîdê giran dikin li ser li ser Rêber Apo. Em tev dizanin ji xwe heger êrîşê li ser Şingalê gihatin kirin, heger êrîşê li ser Rojava tê meşandin êrîşê dewleta Tirkî, Heger serê Kaniyê be, Girê Spî be, ser Efrînê îro çawa êrîşê wana hem dagir kirin û hem heta ana jî êrîş berdewam in li ser. Heta ana jî ji xwe êrîşê wana nehatine sekinandin. Ji bo vêna jî ew çiqa êrîşê xwe bixwazin bigihên hedef û ermancê xwe li kêleka wêna beramberî wêna wê tecrîdê li ser Rêber Apo. Giran bikin. Ji ber me got bi taybet êrîş li ser gelê Kurd e û gelê Kurd jî Rêber Apo her kes serokê xwe dibîne. Rêber Apo serokê xwe dibîne di bin proja Netewa Demokrat de Şoreşa Rojava û fikir û felsefa Rêber Apo de tê meşandin. Her kes fikir û felsefa Rêber Apo ji bo xwe dipejirîne. Fikir û felsefa Rêber Apo ne tenê Kurd tenê. Yanî îro em dizanin, yanî em dibêjin wexta ku me got yanî proja netewa demokrat di hundirê wê nade em dibêjin Kurd û Ereb û Xiristiyan û Tirkmen û Şerkez û her kes cihê xwe di hundirê vê projeyê de digire. Ji bo vê na jî fikir û felsefa Rêber Apo ji bo her ji bo her miletî ye. Yanî me got her kes rêberê xwe dibîne. Wexta her kes rêberê xwe dibîne, heger em bêjin rêberê gelê Kurd ne tenê bes rêberê gelê Kurd e, ji bo vê na jî yanî hilwesta xwe diyar dikin, hilwesta xwe zerar dikin, yanî rêberê me yî jî ne rêberê we tenê ye. Ji ber fikir û felsefa Rêber Apo me got ji bo tevahî gela ye. Ji bo tevahî gela ye, ji bo azadiya Tevahî gelê êgî îro dawa mafê xwe dikin, dawa heqê xwe dikin, bi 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 salê dirêj, bi sedê sala ji mafê xwe hatine dûrkirin, çarenûsa xwe dixwazin. Ji bo vêna jî her kes rêberê xwe dibîne. Tişkî. Yanî zelal e li ber çavayê û tecrîdê li ser Rêber Apo wê giran bikin ji bo ku karibin kompla xwe li ser yanî hem Rojhilata Navîn û hem bi taybet li ser Rojava jî ji xwe wexta em dibêjin Rojhilata Navîn hem şoreşa Bakurê Kurdistanê jî û hem şoreşa Rojavayê jî û hem şoreşa Rojhilatê jî hem Başûrê jî. Rizgarkirina gelê Kurd ji xwe tê meşandin ji bo vêna jî dixwazin yanî milet û Rêber Apo dûrî hevdû bikin ji ber tev dizanin me got li ser asta her çar perça jî hêza me, quweta me, felsefa me, fikrê me her tiştê me em bi fikr û felsefa Rêber Apo didin meşandin. Dixwazin gel û Rêber Apo ji hevdû qut bikin, ji bo vêna jî tecrîdê giran dikin. Lê ema çiqa tecrîdê giran jî bikin, her dem fikra Rêber Apo di dilê me de jiyan dike û em ser wê fikr û felsefê em em azadiya xwe wek dibê berdewam dikin, şoreşa xwe berdewam dikin. Ji bo vêna jî yanî em dibêjin ka ka ew însanê ku dibêjin yanî em em spîtî kanî. Ji xwe me destpêkê digo yanî dîrok ji hevdû nequt e. Yanî komplo ji hevdû nequt e. Heger em bên di nehê cotmehê de kompla li ser Rêber Apo hat çêkirin û derketina Rêber Apo ji hundirê Sûrî hat derxistin bi komplokê navnetewî û her wiha heta ana jî her di nehê cotmehê de komplo carekî din xwe neh dike û êrîşê xwe carekî din bi rengekî din êrîş dike. Ji xwe me got yanî tiştê di dîrokê de heta ana em bêjin dervî dervî şoreşa Rojava ya dervî tevgera azadiyê jî yanî heger em kompla bêjin ji dîrokê heta ana komplo her dem xwe nih dike û xwe dubare dike heta roja îro û kompla li ser Rêber Apo ji nehê cotmehê de heta niha te jî anî ser ziman. Her dem bi şiklekî din nehê cotmehê de tê nûkirin û wê kompla wana jî yanî her dem jî wê wê bixwazin bigihên hedef û ermancê xwe di kompla gidanin meşandin gi vê şoreşê bi dawî bikin, miletê Kurd wek dibê tune bikin. Meselen heger em bêjin di di milê di çandê de bi, di di ziman de bi, di hebûna gelê Kurd de bi, di azadiya gelê Kurd de bi, ji xwe dewletê dinyayê yanî qebûl nakin, qebûl nakin, hebûna Kurda qebûl nakin, çima hebûna Kurda qebûl nakin û her wiha komplo tim dubare dibe û tecrîd li ser Rêber Apo dewam dike û û dirêj dike ji ber fikir û felsefa Rêber Apo, fikir û felsefa Rêber Apo ne li gorî berjewendiyê dewletê navnetewî ye. Ne li gorî meslehê dewletê navnetewî ye. Her azad be, her dem ji xwe em tev dizanin ji dîrokê heta ana dewletê desthilatdar, dewletê rastmalî, dewletê ku îro hukm dikin li ser dinyayê. Yanî her dem ew ew desthilatdariya ku li ser dinyayê hukm dikin di yanî wê bi yanî dixwazin dixwazin bidomînin. Ê ji bo vêna jî Yanî em carekê di dibêjin fikrê Rêber Apo ne li gorî berjewendiyê dewletê desthilatdar e. Di fikrê Rêber Apo azadiya gela ye, wekheviya gela ye, heme gelê heye, heme pêkhatiyê heye, heme miletê heye. Bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi nasnama xwe bi hev re jiyan bikin.